Evar baş un xêratin programekî nû. Babeta programê me îşev milletperweriya terîtoryal e. Terîtorya mebest terîtorya coğrafya ye. Her wekî tê zanin çiko her millet xwe bi coğrafyakî tarîf dike, xwe bi coğrafyakî îzah dike. Lê di lîteratûrê de netewperweriya terîtoryal bi manê dunê tê bikaranîn. Zêdî mana coğrafîk bi coğrafyakî kültûrî bi coğrafyakî siyasî tê tarîf kirin. Em ê vê pirsê bikin gelo ev têgeh ji ku derketin. Di warê teorîk de netewperweriya terîtoryal bi çi manê tê bikaranîn. Li Tirkiye akademisyenê Türk van têgehan li diş Kurda li hember Kurda bi çi hawe bikartînin. Em Kurd divê vê teoriyê van têgehan bi çi manê bikarbînin. Divê babetê de ji bo xandina vê babetê du mêvanê min hene. Mamoste Bayram Ayaz û Mamoste Yaşar Abduselamoğlu. Hûn hedû jî bi xêr hatin. Navxêrê de bin. Serçava. Ev hedû mêvanê min jî di vê babetê de serê xwe şandine. Di ser vê babetê xebit ne, nivîsê wan hene. Ez bawerim em ê bi giştî ji nêrînên van hedû mêvanan gelek sûz jî wergirin. Mamoste Yaşar dixwazim pirsa yekem cenabê te bikim. Gelo tu dikarî van têgeha milletperweriya terîtoryal parî ji me re binirxînî. Ev bi çi manê tê bikaranîn? Ev têgeh ji ku derketin û bi kurtayî îro li gelek deverê dunyayê bi çi manê tê bikaranîn? Kerem. Belê. Êvar baş ji we re, êvar baş ji bo binêrin Çarpel Medya û bername xûnê. Ez gelek spasiya te dikim. Kek Salim Çerîker ku te ez vexandime ji bo nêrînê xwe di vê warî de parve bikim. Belê babetek pir aloz e, girîft e, ya rastî zêde teoriya wî jî nehatiye çêkirin. Netewperweriya terîtoryal, netewperweriya wargehî yan jî em bêjin milkî, xwenîşînî, erdnîgarî ew kirin bikaranî. Mesela em dikarin bêjin bi têgeha netewperweriya hemwelatiyê yan bi têgeha netewperweriya sivîl. Cara yekem li Ewropa derketiye lê dîrokekî wî yê pir balkêş heye yanî çawa çêbûye. Yanî em bêjin pêş dîroka wî heye. Berê ku derkeve, berê ku ew li Fransya derkeve, cenabê me dizane li Ewropa şerên dînî di navberan û katolîkan de nêzîkî 30 salan şerekê bêaman ew dibe. Tê gotin ku divê di encama vê şerê de 30% Almanyaya vê gavê tê kuştin yani tê mirin şeran de. Rastî şerên pir ew ku ne şer ji bo çi bûye? Şer ya rastî ji bo azadiya emaretên em bêjin ûsa bêjin emaretên Almana ku zêdetir protestantin ku dibin İmparatoriya Papaya Katolikan ya ku dixwaze İmparatoriyekî dinyavî ya Katolikan ava bike ku em bêjin 1618 و 1648 48 belê 48 da ya çend peyman tên imza kirin ya da 48 da tê imza kirin bi wê bi dawî tê yani em bêjin
ام دکارم بجن یعنی سپورت بجن کو یعنی دنیا ما ایرو düzene dünya ma ایرو ve gave hatiye avetin yani dve peymanın Fesfalya'da Fesfalya'da prinsipa ku gredayı neteve perveriya teritorial eko gredayı çiye ev serveriya arde yani devletin ku hene ev xwedî serverin meşrûne kes devletinden yani hezeki servan de nikare daxilê destewerdanê ya navxwe ya vê welatan ve devleta bike. Ev prinsipa herî giring ya em bêjin eko em dikarin bêjin girêdayî bi neteweperveriya teritorial e pişre. Yani piştê wî gawa ku em bêjin em bêjin şoreşa Fransa ve netewe Fransî modela netewe Fransî çêdibe vê meseleyê vê evkê şuxare esas digire. Yani prinsipa teritorial. Prinsipa teritorial çiye yani hesteki art nigariye ev dikin ku gredayı bibe evke her kesin ku dina viyadaya grupin etnik ku neteveyndin gelindin dikarin bi homojeni xwewek Fransî hesep bikin Fransî bin û eviya tenê bese ku liwan divê erdê de ne yani divê erdê de bûne û divê erdê de dijîn. Ya rastî eger em bêjin çima aloza îzahkirina wî bê neteweperveriya teritorial yani biçek real politika heye divî de yani em bêjin berê devletan hunzanin împaratoriya dînî ya cîhanî bûn ew prinsipa împaratorî biçek divê neteweperî de xwarêze biçek yani em bêjin halê hazir hêza min heye ku erdê Macaristanê bi destê xwe bixim yani ez digirim viya digirim yani piçek girêdayî bi hêzbûnê ye bi evkê ye û rewşa halê hazir ya di 1648 gawa ku ew peyman hatiye imza kirin gawa ku ew peyman hatiye imza kirin ji wê çûn de gotine ku em hudûdan tiştan nagorînin. Lewra ew neteweperveriya teritorial tê gotin ku yani evkeke teoriyeke yan jî praktîkeke ya Ewropî ye ya rojavayî ye. Yani pişre elbet di devletên din de bi taybetî bi devletên din de ya li Ewropa jî aynî sistem çêdibe lê dema ku êdî dibin tesîra neteweperveriya Fransız da li rojhilata Ewropa neteweperwerî pêş dikeve ew neteweperwerî jêra dibêjin rojhilatî ji ber ku rojhilata Ewropa prinsipa neteweperweriya etnik zêdetir ev dike pê dileve yani pê hereket dike lê ya rastî ne tenê rojhilata Ewropa eger em baş sosyolojiya dîrokiya netewebûna Almana mêze bikin di nav Almana da jî prinsipa neteweperveriya kültürel etnik evkekî girêdayî ye yani bihêze lê tabii ew jî teritorial evkê prinsipa ya modela Fransa esas girtine ji xwe ji ber ew sî evkê xwe de. Mamoste mevkare bêje ku li hember di lîteratûrê da li hember neteweperveriya teritorial ve neteweperveriya etnikî tê binavkirin. Yani literatür vî tiştî vî havî cuda dike. Neteweperveriya teritorial mevkare wisa bêje. Ew yani veke teorî ne ku usaya lê pratik şuha usa dibe yani ji pratikê ji bo ku tu eger grupekî etnikî ve ala girêdayî bi hezar salan ve evkekê te heye yani jiyanekê te psikolojîk û ruhî nasnameya te li ser esasa wî ya bûye gawa ku tu biparêbî xwe û neteweya xwe grupaya te etnik biparêzî dibe rexne dijî vê teritorialiyê bisekînî yani dijî viya ku eviya xwe te ji xwe hesêb dike yani li ser xwe û dixwaze ferqiyata te ji holê rake û dixwaze homojeniyê
لسر اساس نتوه پروریه تریتوریال چکه لورا دستپیک هر نتوه پروریه که دیجی نتوه پروریه تریتوریال یا کولونیال دسکنه دستپیک دا اتنیکه لی البته هستین وانی نتوین کولونیجی بندستی اکو به اراده وان کتنه نو به حدود به دولتی او جی داویدا به هسته که هشمندیه که قدی ولاتی وان هیا او جی آسته که دنده ایدی حساب تکین که هر کسی که دوی اردیدانه او برای وانه او بوانه کارن به هورا نتوه که آوا بکن یعنی روشواتشی مثلا بتایبتی لهندستانی ایرو ام کارن بجن لهندستانی جی نتوه پروریه تریتوریال پرنسیپا اساسه لی دوی اساسه دا جبو دیجی کولونیالیزم یا این بریتانیا دیکاریبن کولونیال او آوا بکن هشمندی آوا بکن او چون به سانسکریتی به کوکاخای بره و جنوه به هفگریدانه که سمبولیک به اتنیکی سمبولین اتنیکی نرخین اتنیکی ترادیسیونالی خواه جنوه ایزح کن یعنی لسر اساسا او ترادیسیونا اتنیکی لورا لترکیه yani Türkiye جرا وکا yani پاشی ben Türkiye. بله بله اسکرم مسئله ترکیه پاشی بس. بله امریکاشی پرسکر ماموستا بایرام ماموستا یاشار گوداری کر جنابه ته به نقطه فکره و پشتی وی ادی پرسکی جنابه ته نها اجی تماشاوانین کنها بمرانه ما گوداری تکرنوان سلاف دکم و سپاس دکم بو و برنامه جی راستی اف مجارین کو به نتواتی و دولت بونه و گریداین مهمه گرینگن ام چی قاصد جهف دو استفاده بکن دی فیدا مهبه پیدویا مه پیوستیا مه پیهیا ام مثلا تریتوری و نتوا ملت پروریه yani hesta ملت حزیه لسر آخه سر تریتوریمه افجی ستونه کی گرینگه ج بیرو حزره نتوا پروریه ملت پروریه و نشتیمان پروریه yani ولاد پروریه بویه که اف مثلا دا مره چرچوه کی خواه باشه تریتوریوم yani ez dixwazim berêvan her du gotinên her du bêjeyên ku di zimanên Ewropî da du bêje hene bi axê vegirêdayne terîtoryum ji Yaşar jî dizane ji gotina Latînî pêkhatiye ji gotina terra yani ji axê bi axê vegirêdaye bi axê ve eleqa xwe heye yani wextî tu dibêjî terîtoryum د دیروکه دا yani بری به سر اساس حقوق آخر سر حقوق خوینه جواکه کی پیوندی جواکه کی تعریف کرنه اما کوکاوی آخه yani سروریه سر آخه حق سر آخه حق آخه و گریدای حق کوش آخه در باس جیلنو ببه yani د پیش بچونو شکل بو گرتنا شیوه گرتنا جواکه دا رولا ملت بونه پروسسا ملت بونه لسروی آخه لسروی پرچه آخه دوی معنی دایه بوی معنی و گری دایه دوی ام بنوی خط بکن کو ev mesela بیرو حزره تریتوریال یا ملتپروریه تریتوری یالی ده هر civakekî de piçekî cuda cuda ye li gorî şartê wan e mesela yani bêguman wekî mamosta Yaşar jî got yani ev mesele bihtir ji demê Napolyonê yekemîn jî Fransa dest pê dike û lê
لەگەل وی ئینگلتەرێدا ژی ئینگلتەرێدا ژی جوورەیەکی دن شکل دەگرێ ئەڵمانیەدا ناو جەرمانیادا ناو رووسیادا جوورەیەکی دن شکلێ خۆ دەگرێ و لە جەممە لە ڕۆژهەلات لە ئۆریەنت شکلێکی خۆی تایبەت هەیە گرتیە یعنی دەمێ بەری ئیمپەراتۆریە و پشتێ دەمێ ئیمپەراتۆریادا دەمێ کۆلەداریەدا پشتی کۆلەداریەدا هەموو vان دەمانەدا ئەف بێژە ئەف معنەیە ڤا بێژانە فۆنکسیۆنێن ڤا بێژانە هەر پرۆسەسێکیدا ژی گۆرەی خۆ ئەوکێکی هەیە گرتنە گوتنێکی دیژی هەیە و ڕێڤی دبێژە ئەو ژی بهتر معنە ئەوێدا زمانên غەربیدا یعنی ciyekê ku ajal bin heywan bin ya jî însan bin li ser hukm dikin yani dorberê xwe revîrekî wan heye terîtoryum û revî ev her du gotin yani wilo divê mijarê da bingehê kir em ê werin ser terra ez dixwazim ji ew ê ji mesela gotinên Ewropî zimanên Ewropî ku terîtoryum di hemî zimanan da zimanên sereke da İngilîzî da terîtorî û ya Fransî da ya ew ê da Almanî da hemî zimanên teqrîben Ewropa'da ji Latînî girtine û xwerakirine esasekî yani wextê ez ser vê mijarê piçekî min kar kir mixwest ez jî muqabilê vê di ziman û çandê me da çanda me Kurda da piçekî li ser wê bisekirim yani ev meselekî semantîk e yani ji aliyê semantîk ve ji aliyê mana bêjeya mana peywendiya nabeyna mana bêjeya û fonksiyonên wan da wezîfê wan da erkê wan da divê marif piçekî ew bike wextê min piçekî lê kola min dît ku bi rastî di zimanê me da ev mesele bi bêjeyên gelek xurt û dagirtî hene mesela ji ew ê dest pê dike ser û şûn dest pê dike ser û war ser piçekî ji bilindiyê tê yani bi me ve gelekî girêda ye Kurda şûn û warê xwe her tim li ciyê bilind ciyê ku av lê hebûye nuka ew hate bîra min keke yaşar ew konferansa we ya Tatuanê 2014 da biraderekî me Kurd profesorekî me wexta behsa bajarvaniya Kurda kir evî jî vê mixtê işaret kir bûn baş hate bîra min yani Kurda şûn û warê xwe ciyê bilind danîne ev yek do di kultura Kurdî da zozan ciyekî pir muhîm e zozan aynı wext war e yani zozan hem ciyekî bilind e hem ciyekî ciyê xêr û bêrê ye hem jî war e yani bu gotina herî zêde ya berfirahî jî cîwar e cîwar şûnwar di Kurdî da semantîk bi mena terîtoriyê me da di zimanê me da menayek ew gelek xurt heye yani boyekî carna ku meriv van tiştana wilo rast dibîne yani meriv gurûr ji zimanê xwe jî digire yani meriv bi zimanê xwe serbilind dibe ku zimanê me yani bi zimanekî wekî yani Latînî bi sala zimanê kilîsê bûye piştira ji wî zimanên çandê wekî Fransî felsefê Almanî û îro ilmê İngilîzî divan her sî zimana da jî yani semantîk ew heye muqabiliî heye weka heve û ême jî keko bêja me ev têgeha me di Kurdî da bi axê vegirêdaye axe yani û
ئێمە ئەو کامەیە حقوقەمەیە بە ئاخێڤەژی بدوعالی بووە یەک ژێ خوین دبەردا ژی خوین هەیە یعنی ئاخامەیە ئاخ ji کوڕ دەرباسێ کوڕ بووە يعني اگر کو کەکیاشار بلا سعدێ بکە محقق ئەو بێ مەسەلێ دا ئالیە سۆسیۆلۆژیک دا ئالیە جیواکی دا بکورایی ژی وێ ژمارە هەندێک ئێزەحا بکار بە بکە يعني حقیقەتەن جیواتا مەدا ئاخش بۆ مە gelek مهمە خوین ez ê li vê derê tiştekî bînim bîra ew ê warê me ye warisê war e yani zimanê me xweşik vê îşî dagirtiye yani hem me kiriye xwediyê axê hem jî vê axê divê axê de حقوقek jê daniye jêra waris kiriye war û waris du gotinên ewn vêca ev piştekî pir enteresant e mesela min dimilkî jî ez lê piçekî ew bûm aynen yani mesela dimilkî da jî dibêje ware amayîş wayîrê milkî yani wayer û xwedî yani rastî jî zemanê me çi em bibêjin Kirtkî çi Kurmanckî vê meselê da bingehekî yani ji me re peyda kirine heye ji me re yani ew tişt heye dido zimanê me da ew jî heye em dibêjin çi dibêjin axa bav û bapîra warê Kurda nika em kelama warê bav û kala kelama ew em bîne bîra xwe kelama xweşka Eslîka Qadir ku me bi sala di radyoya Erîvanê da wexta lê dixistin me guhdarî dikirin û ewî dixistine bîra me digo welatê me Kurdistan e axa bav û kalan welatê me welatê Kurda xêr û bêr e yani hem aliyê semantîk mena xwe da û piştre jî lê zêde dike welatê me tarîf dike axa me tarîf dike warê me tarîf dike berda jî dibêje millet hemû weka hebin birane yani çavê me axa kesekî da jî tune yani wê evkê jî xweşik di wê kilamê da xweşik datîne pêşiya me û bi rastî jî yani wextê em dibînin rastî jî gelekî çerçevekî dide ber me yani ez bo min milletperweriya niştîmanperweriya çerçeva niştîmanperweriya axê ya Kurda di wê kelamê da gelek xweş tê gotin û dibêjeyên me da di eşkera dibe piştre yani mesela cîwarbûn şûnbûn meskenbûn evana êwirbûn di zimanê me da heye êwirbûn ew jî di mena warê da ye war bi gotina Tirkî jî ku dibêjin barınak yani ciyê ku tu xwe lê distirînî tu ji xêr û bêra wî îstîfade dikî û jiyana xwe berdewam dikî jiyana cîlê nû jî berdewam dikî û hebûna milletê xwe hebûna civaka xwe ji wê axê ji xêr û bêra axê ji xêr û bêra terîtoryumê îstîfade dikî û dibî vêca piştre gotinekî din li me zêde dibe mesela berê di ew kameya klasîk da yani şûn û war heye cîwar heye zozan heye
کو هەیە یعنی چیا بەری هەیە ئەوانە دی لیتەراتۆرا مەیە سیاسیدا دی وێژا مەیە کلاسیکدا هەیە پشترا پشتێک و زانینە ملەتپەروەری و نیشتیمانپەروەریە di nava Kurda da hêdî bilind dibe gotinekî din li me zêde dibe welat. Welat min etimolojiye rahmetî Abdurrahman Mala Abdurrahmanê radyocî me zekir welat ew ew dike ew dibêje lat û welat yani lat cîgê piçûk e axeke piçûk e welat mezin e ciyekî mezin e heqîqeten jî niha wexta em dibêjin warê filan eşîrê filan aîlê ama welat em mezintir dikin bêjin welatê serhedê welatê filan derî yani ji war piçekî firehtir dibe yani ji eşîrekî ji qebîleyekî ji dorberekî aliyê civakî ve berfirehtir dibe diçe digihîşe Kurda. Welat çi ye? Welat ciyekê ku Kurd û pêkhatiyên ku bi Kurda ra bihevra di nava dîrokê da bihevra li ser jiyane ew jî welatê me ye. Welatê me ye, latê me ye. Latê berfireh e, welatê me ye. Piştê wî tevî di nava Kurda da li gel şiyarbûna milletî milletperwerî milletehezî niştîmanperwerî vêca hissekî welatperwerî dest pê dike welatehezî dest pê dike mixabin em hêj ji vê ême anha welat di mena erdnîgarî di mena evê da ye di mena çandî da ye di mena ziman da ye ama elbet ne homojen e bila nebe homojen jî îcav nake em yani em naxwazin homojen jî bikin ew dewr derbas bûn em dikarin piştira bikevne wan mesela ya mühim ew e ku min xwest ku li vê derê yani rastî ji temaşevanan ra jî û em programa me de jî diyar bibe ku di lîteratûra me de di bêjeya me de di bêjeya termên me civakî û siyasî da bi rastî jî ew ê me hene yani çerçevekê me heye pêwîst nake em li cîkê dî bigerin û em xwe ji henekê din jî kêmtir jî bibînin bi zimanê xwe em dikarin vê meselê xweşik eşkera bikin ha ew mesela welat piştira derbasê ew ê dibe belkî em ê piştê wî bikevne pê yani manayekî siyasî jî digire çünkü welat ya jî terîtoryum du manayê xwe heye keko manaka wiya yani latînî jî ev zimanê din da jî manayekî wî heye ku ew mane yani mana dever e dever hêl dorber cîh mintîqe û ev manekî wî heye heta digîşe land yani welat jî mana wî ya di duya jî serwerî terîtoryum bi serweriyê ve jî tê mana kirin zaten wextê ku em dibêjin yani milletperweriya terîtorî ya jî nasname terîtoryalî li wê derê serwerî derdikeve pêşiya me di rêya wê serweriyê de em nasnameyekî digirin tîpîk Fransaya piştira tabî wexta Yekîtiya Ewropayê dibe ji notu di duya ji peymana Maastrichtê hêvir de tiştekî dî derketiye ortê yani hevwelatiya Ewropî jî ketiye piyasê heta evana tesîrê li ser ewa
Fransî jî kirine, Almanî jî kirine, İngilîzî jî kirine, hemiya jî kirine. Em ê derbasê wê hêre jî inşallah. Spas Mamosta Bayram ez bû van dixanetê hem etnolojî zêcû gelek xweş bû te meselê hem bi mana ya gotinî dugatî te ez bû me nirxan hem jî bi navaroka berê tu bikevî pirsate ez xazim tiştekî ser ew axaftina etîmolojîk ya gotinên ji bo cî war ji bo welat nav Kurda da tiştekî bêjim yani xwe di nava Kurdistan yani stan weke stara me di etîmolojiya zimanên kevin ya İranî de ya Avestayî de weke welat weke diyar weke ew katiye di nava Kurdistan da xwe ew mesele welatbûn ku Kurdistan welatê Kurda ye xwe di navê Kurdistan de heye yani etîmolojik bi rastî ez piştî pirsate belkî ew bikim lê ew hemû nîşan didin ku di nav Kurda da girêdana Kurda bi erdê xwe bi axa xwe girêdanekê bi hezaran sala ye ku ew qas têgeh ew qas gotin di vî barî de çêkiriye niştîman her wiha yani mesela ew kita weke welatê ew kirin bikaranîn lê biya min belkî herê kevin orjinal navê Kurdistan da stan e stan ya ku her wiha weka welat tê bikaranîn belekek salim min dixwase viya ser mesela etîmolojî de xandina cenabê te jî mamosta Yaşar pirsam cenabê te ye Mamosta Bayram basa homojenîzekirinê kir ev wata ku sîstema neteweperweriya terîtoriyal nirxan û her ewa em dizanin ku her teritoriya her dewlet ku çi bi navê neteweperweriya terîtoriyal tên nirxandin li ser dendikekî etnîkî hatiye ava kirin gelo tukarî ji me re binirxînî yani ev armanca vê neteweperweriyê çi ye yani boçi dixwaze civatê homojenîze bike yani ev tengasiyê vê sîstemê çi ne ku hewcerî bi homojenîzekirinê dibîne yani de literatûrê de zanin navekî wî jî ki ene neteweperweriya sivîl e yani duwarê qewmiya tu çi bî bira bî duwarê sivîl da hevgirtinekî heye wata tu vê hevgirtinê bipejirînî tu perçekî vê vî neteweyî cenabê te dikare vî tiştî ji me re binirxîne ev ji kurê tê belê ew pirsekê bi rastî gelek girîng e û ne tenê girêdayî bi neteweperweriyê bi mesela çêbûna modelên civaka jî biya min zêde kes serê xwe neîşandiye ser vê meselê lê ez di axaftinekê xwe de min piçek girêdana viya behs kirî bû ez wisa dibînim ku yani modela Fransa ku modelekî pozitivîst e yani ku ewa veka ne tenê kulturekî etnik lê modela wanê hemwelatiyê terîtoryal ya Fransa weka ku temsîla medeniyeta rasyonal û ya ronahîbûnê ye û êdî hişmendî û eqil di wir da serketiye lewra ew eqil ew pozitivîzm ê ku li ser esasa elmîbûn li ser esasa rasyonalbûnê xwe honandiye divê bibe universal yani ew eqlekî universal e hişmendiyekî universal e ne girêdayî bi kulturekî etnîk ya deverekî ya lokal ya tiştekî wisa ye yani ev ya weka ku tek felsefe heye têde felsefeya ku ji ronahîbûnê derketiye felsefeya ew ki dike mesela Kant da ji wisa ye em bêjin eqil universal e cîhanî ye eger
rastî ve tiştekî ku rastî ya pozitivizme ve divê herkes ya kabul bike. Ji wir misyoneriyekê medeniyeta nû dest pê dike. Yani ew weka dava ku xwe îzah dikin yani humanîzma kolonyal ku îzah dikin jî bi vê xwe argümentê xwe ew dikin zêdetir. Yani dibên ku eqil divê li ser dinyayê li ser cîhanê ser bikeve û di vî wateyê de mesela modela Fransa ne tenê tiştekî etnik ya netewî ya girêdayî bi êdî bi sînorên Fransa de heta yani ne tenê divê homojeniyê nav Fransa da peyda bike lê her wiha ew model dikare bibe malê dinyayê ji ber ku têde eqil heye. Eger ez bi ji bo ku kefate bînim tu zanim gelek jî hez dikî eger ez bi teoriya Stalînê bikim yani teoriya Stalîn axaftinekê vê heye divê neteve vek formula bi îronîk dibêjim neteve di nav welatên Sovyet da yan jî devletên sosyalîst de bi forma cudanin lê bi naverok sosyalîstin yani bi naverok eynînin vek hevin li vir jî yani ez karim bêjim yani di vir jî hişmendiya rasyonel ya ronahîbûnê ku pozitivîst e bi şêveyekê xwe vek universal dibine ne tenê terîtoryal di çerçeva sînorên Fransa'da û ew kede mesela ez zanim Auguste Comte ku sazkerê ew kê sosyolojiya moderne ji heta ji Reşit Paşa'yı ve Çağaya Osmanlı'yı ev keye serokvezîr e jêra nameyek dişine dibêje êdî dînê me rasyonaliteye yani akile pozitivizme divê hûn herkes divê vê evkî kabul bikin yani êdî herkî dinya divê ew bike yani divê heta İmparatoriya Osmanî jî vê ya kabul bike. Lewra di gava ku tu pozitivist zanîna te hişmendiya te ev ku tu dirê rêya rastê yî ew dibe veka dîn veka ew baweriya ku divê herkes were ser vê ew kê yani homojenî jî ji wir derdikeve lê tabii ev ya yani vek argümenên veka ku bêjî medeniye lê dibin vê argümenê da bêguman her wiha dîsa honandina nasnameya etnik heye çawa di Türkiye her wiha li Fransayê jî wisa ye Fransayê êku etnogenezaya Fransa li ser îndina hatiye ferskirin birê ew kê lê çi gotiye ew kesên ku temsîla nasnameya Fransayê etnikî dikin ew ka universalî kabul kirine ya rastî heya meha jî berê çend meha Macron beyanekî wisa da got ku yani nirxên Fransayî hem velatiye yani velatperveriya Fransayî nirxên universalin nirxên dünyayî ye yani ekorasyonel hê jê ew tradisyon van da heye gava tu wisa bifikrî tu çi bêjî tu alternatîfa kabul nakî dibêjî ku ez eqilim ez medeniyetim êdî divê tu ya kabul bikî çawa ku Kemal Atatürk aynı vê modelê girt li Türkiye bi vî awayî dan sepandin li ser me li ser ew sînorên ku destê wan da mabûn û jêra gotin velat ew ert ku ew aynı axaftina wan wisa ew parçeyê ert ku destê me da mabû bu velatê me yani veka ku bi saya devletê de bû velatê wan yani ew jî ew hişmendî niyetê ku yani digo muasir medeniyet yani medeniyet muasir medeniyet ku ew xwe temsîlê muasir medeniyetê dikin lewra êdî her kesên ku berê viyaye yani pre-modernite pre-muasir medeniyetine berê viyaye divê bêguman viya kabul bikin ve misyonê kabul bikin lewra xwe veke misyoner her neteveperver xwe vek misyoner ev dike ku here êdina bixe ser rêya wan rêya Tirkiyetî Tirkbûnê rêya Fransîbûnê heta ku homojenî elbet
جالي او كجي انه نتبيجي جيوبوليتيك هن بروبلمين دنجي هنا كو دكن كو ولات كو تريتوريال نتبه بربريه هر حول بده كو هوموجين با جبركو ده هوموجينيه ده اوسا حسب دكن كو اوكي ابلكاري ابلبونا نتبيه يعني كس نكاره دستوردان ناو جروبن هندري بلاتی به نکاره دیجوان محلفات چکه اتنیک بلاتی وان پرچه بکه نظام چه بکه لورا کو يعني جاليه دولتي وهاتيه چکرن اورگانيك نينه يعني نوكا كرد پروريا يعني نتبونا كردايا كوج هر دايم از دوباره دكم يعني سوسياله بالناوندك سوسياله بديروكيه بخا بدولت بون چيبويا يعني تشتكي سوسيولوجيكه لغاكو دسكرت سني جاليه دولتي او ولات او كولتور او نما او نتوات تي اواكرن شجاري هستواني اولكاريه تنيا هر دايم فايني كدانه كا ايرو سبا هناك بياني هناك دجمنه ما هناك كسندن دستورداني ناو ما ابكن لورا كل ورهشمنديه كدن هي تراديسيون وكولتورن جداتين دن هنا او جداتيان دكارن جنوا خو فيجينن و دجي او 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 دولت بونا ما به پرچه بده يعني تك بچه يعني يعني ترك به پارادایگما یا به فلسفه چکرنا نتوه پروریه محکوم هوموژن بوننه که هر دایم حول بدین که هوموژنی بن او جی هر دایم و بخارا دیکتاتوریه و بخارا ژاکوبنیزم و بخارا خوینرژاندنی ببینه يعني دوه او مکانیزم که سوسیولوژیک و ساکو به هورا گریداینه مامۆستا ئەکۆلا سیستەما تورک و پرسێکی مە هەیە پاشێ بنرخێنن دەتخوازم بە نقطە تشکیلێ جنابێت بپرسن یعنی تو دزانی ئەکۆلا مۆدەرنیست ئیدعاوان ئەوە کو کاپیتالیزم چقا پێشوا دچێ جوات هۆمۆژەنیزە دبێ و ئەو جودایەتی ئەتنیکی کولتوری ji holê radibin lê jiyana madî da medîk û berevajî vî çêbû kapital pirsa netewî li sîstemê ku duwarê kapîtalîzmê da herî pêşketine rûda wek nimûne Katalonya yani Katalonya li İspanyayê devera herî pêşketiye duwarê kapîtalîzmê da gelo ev çi ye yani ew pirs bi kapîtalîzmê izahkırın. Kek salim Katalonya moderniteye xwe bu xwe li ser esasa netevîbûn nasnameya xwe netevîbûn tevî ku devlet nîne li ser esasa nasnameya xwe netevîbûnê ava kir heta berê İspanya ava kir lewra dûr da nikarîbûn ew problemên etnisîteyê ji wan re çêkin yani normal modernite her vakit klasik modernite her vakit berbet standartize buneye duvarı kültürü de duvarı etniki de duvarı evki de jiber ku dibêje ez rasyonalim yani gava ku rasyonalim standarta min ve divê evên ku kulturên cudanen berê mane tradisyonalin evkin divê xwe entegre bikin ya ser modela min ez her daim biya dibêjim ئێمە ئەگەر ئەم نەتەوە نەبن لە تورکیە لە باکوور لە کوردستانە تورکیە بتایبەتی ji ber ku mesele modernîte herî bihêz herî bi tofan li Tirkiye prosesa modernîte bike eger Kurd modela xwe modernîteya civakî komelgehî peyda nekin elbet Kurd li Tirkiye ve dawiya dawî da vê têk biçin yani ji ber ku modernîte belê ew nêrîna Max Weber bû Durkheim bû ku em bêjin gawa ku komelgeh çêdibe cemaetên her cure cemaet yani etnikî dînî kulturî ve ji holê rabin ew esasa sosyolojiya ciwakan li ser esasa indivîda ev dibe dûr da civak tune dûr da
etnisite komik tinanin, grup tinanin. Le ya rastı eğer tu be ser mesela Katalonya numune ekber başta da yani de mesele inusa da mesela Kosovo hinek deverinden yani birastı evana garibun şaniyavan hebu çebu ku ev buha model xaya moderniteyi ava bikin ji bo ku nasnamaya vanî neteve dibin pêvajoya standartîzekirina ya İspanyolî da têk neçe. Yani ev modeleke pir baş e îro ev model li başûr jî yani mirov dibe li ser pir baş bisekine li başûr jî ev model dikare ser bikeve bi rastî modernîteya ya başûr dikare wisa bike ku bibe numune ne tenê ji bo Erebên Iraqê ji bo ya herêmê jî yani rojhilatına bî. Bele. Mamosta Bayram mete ihmal kir. Tekine be. Keko ev gotinata homojenize kirin biraz gotinaki kilite. Yani de pirsa ev milletperveriya teritoryal da armanc homojenize kirinir. Yani de coğrafya ki da devleteki avatke de nava devleti da gelek grubên kültürî cida hene û bi hukmê devletê dixwaze entegre asîmle bi gotinekî dinê homojenize bike. Ev homojenize kirin gelo ji bo civatê giştî tehdît e ya na? Di do ev homojenize kirin ji kîjan hewcedariyetê sisê gelo ev bi xwe nîşan nade ku ev forma milletperveriya teritoryal bi xwe xapandine ji bo ekaliyetê dinê. Kirin Medrese pirsasa bikir lê ev hersî pirs gelek girîgir berê wî ez dixwazim ew pirsa te ya ku kapitalizmê modernîtê ihtiyaciya netewebûnê û dewletbûnê ji holê rakiriye dinyayê kiriye gundekê piçûk ez wê meseleyê ev îddia postmodernîst e. Belê. Yani niha gelek cara ême bi rastî em yani nav Kurda da em rastê vê tiştî dibin yani em hinek fikira hema zû ji xwe re digirin dibêjin qey ayetên filan kitaba pîroz bêvan kitaba pîroz e û bilind dikin. Yani serî heşmendiyekî zaniyarî divê krîtîk mêzeke mesela. Û tişta qebûl neke. Ev fikre bêguman yani piştî xurfandina herfandina Sovyetê û her du bloka bilind bû. Münaqeşa wî dest pê kir. Yani çima? Çünkü dünya yani ji sistemekî de teperê derbasê sistemekî din bibe lêgerînekî be fikir derdikevin. Yekî fikir jî ew bû. Vêce ew fikir bêhtir jî eslê xwe da bi proje Yekîtiya Ewropa vekirê dayî piçekî derket ortê. Vêce Ewropayê da êdî ihtiyaciya sînora nemaye û filan û bêvan vatiştana boy wê yekê jî yani mesela devletê mesela teritoryemê mesela serweriyê mesela serweriya neteweyî ew bûye. Yani weka postmodernîsta gotin teoriya wî kirin henêka jî kirine kitap evê îşî xistine münaqeşe. Niha yani ev nêrîna bêguman ji bo ew ji bo Yekîtiya Ewropa projeya Yekîtiya Ewropa bibe binge henekî henek aliyê wî yê dest û pî heye. Yani neticede ev netewana ev milletana Fransa, Alman, İngiliz ya jî evên din yani 200 sal evê wan heye. Nêzîkî 200 sal ama eve neş hemî bo hemî
ملتا و بو همو دورایه بو همو ولاتا درباست به yani دوی مسئله دا نوام چامسکی راستی gelek hoş işaret dike yani modernist lingüistikiye و بسر لینگویستیکی gelek mesela dinci ariye filozofi ve izah dike او بخواجی و فکرانه yani fikre ku modernite ya okey kapitalizme ya jive devre ve ihtiyacına jorte rakriye pedikene neha du tişta dve marjer cudabke teknolojiya komünikasyone teknolojiya medyayı elektronik u internet dünyayı küçük kır rastla peyvendiye dünyayı grift kır giştande hevdu evji rastla ama yani meseleyin ku dünyayı da hene listeriye dünyayı hene او meseleyin ku meseleyin civakine meseleyin teritoriyomun ya teritoryaline meseleyin serverine meseleyin giyiştina prosesi millet bunu avana hal nekirin yani devje berde devje em neçin Kurdistan'ı em adı dünyada piştira bine yani de Suedia'da Norveç'de Suedi, Finlandiya u Norveç u Rusland. Çar Lapland ne her çar devlete de par vekriye. Yani vaki Kurda aynı. Aynı vaki Kurdanın. Avanajı duhazın serveriya xwe hebin, duhazın velat bibixwedî welatê xwe bibin devletî heta. Duhazın yani tu ji min baştir dizanî kek Salim. Ama ne bu? Yani Flaman dinava sê welata da tabûne hakeza pirsekê wanê gelek mühim heye. Katalan usa yani mesela Katalana erê di mesela etnikî da û kulturî da bê şer û bê xwîn yani xwe dane hemû tiştî qebûl kirine ama ew sîstema ku heftê û şeşa de bi anayasa nû hat welatê wan perçe kir. Dinyayek axa wan hêşte ser hema eyaleta ku biniya wan daye ser wê yani nîvê wê derê de hêştin. Aslında ciyê zengîn jî. Ew dixwazin wê derê jî ew bikin wan meselana hel bikin. Ama Yekîtiya Ewropa ji bo ku yekbûnê û entegrasyonê daye berxwe nahêle pêşiya wan giriye. Ya jî Fransa ji bo ku Fransa ew teritoryal evê xwe wetandaşlik ku piştê not û du awana jî piçek ku hartin çêkirin di wê hevdîtina xwe da ku Macron navê universal evek yani fikra universal modela universal lê dike nahêle yani çima bask li welatê wan jî hene li Fransa jî hene yani van meselana îro û li ser girtine sakî yani evana hemî meselên dinyayê ne ji bo yekê ew iddia ku postmodernîst derxistin serê henêk Kurdê me jî Kurdê me ku hema zû zû ê moray ji ew ê digirin ji Amerika nizanim ê henêk postmodernîstên din ê Alman Ewropa û van derana digirin û zû dahola ew ê dixin netewe bûn xelas bûye Kurdistan xelas bûye welat tuneye Kurd tuneye çiye em vatiştana micûl bibin evana rastî tiştên nebaşin divê em servan meselana piçekî weka xwe bifikirin em li ku derê ne em Kurd li ku derê ne ihtiyaciyê me çi ye em werin ser mesela homojen bûnê carekî merivekî insanekî liberal demokrat be homojenîtiyê divê red bike kesinlikle divê homojenîtiyê red bike homojenîtiya civakî homojenîtiya zimanî homojenîtiya kulturî neticede homojenîtiya bixwera homojenîtiya serweriyê politik jî tîne ku ev faşîzm e ev dîktatorî ye yani di her awayî de tek çîtî ye
کی ji tek-tekçîtiyê aciz e, dibêje ev nerast e, divê di siyasetê de, di civakê de û di siyaseta kulturê de, di rêvebirina kultur û zimanê de homojenîtiyê red bike. Homojenîtî eslê xwe de yani berevajiya ka tabiatê ye, berevajiya jiyanê ye, berevajiya her tiştî. Yani wextê ez li vê derê dibêjim bêguman ez niha ev ê ku naxwazin ez duruşmên liberalîzma klasîk bilind dikim. Duruşmê liberalîzma klasîk ser azadiyê ye. Ser azadiya mirova ye. Mirov însanî dixe merkeza xwe û hemî prosesên din ser azadiya hebûna wê însanî û ew însanên azad ku civakekî peyda dikin ya jî kultur çê dikin, bedeniyet çê dikin rê dide ber wan. Ji me re însaniyetê re homojenîtî na pirrengî lazim e, pirdengî lazim e û hevbeşî lazim e. Yani divê em li hevdû par bikin. Bi hev re par bikin. Çawa em xêr û bêrê welatê xwe warê xwe li hev par dikin hemî bi hev re li jiyanê dimînin, dinya berê dinyayê divê mirovayetiyê divê em bidin heterogoniyê û ne homojenî. Homojenî projeya dixwazî di proje Fransa a netewakiya terîtoryumê de be. Dixwazî ez ê werime ser a Tirka de jî mesela me ya mühim a Tirka ye sedaset feqîrkirina, hejarkirina zimanan e, hejarkirina çandê cuda ye, hejarkirina folklorê ye, hejarkirina hemî tiştî ye. Yani homojenîtî hejarkirina wê. Modela Tirkiyê em werin ser. Em vê paşî xeberin kekber. Baş e. Bo yekê em divê kek yaşar jî işaret kir. Yani ez dixwazim carek din em li Kurd vegerin. Her Kurdekî divê modela Başûrê Kurdistanê dayîne ser masê. Yani icab nake em modelê Yekîtiya Ewropa, peymana Maastrichtê, peymana Kopenhagenê filan bêvan jî ew qasa ser kûr bibin. Anayasa destûra Başûrê Kurdistanê numuneya pluralizmê, numuneya pêkvejiyanê ye û numuneya edaletê numuneya projeya pêkvejiyanê taybet pêkvejiyanê ya ser esasê wekeviyê numune ye. Yani hakikaten numune ye û ew numune piştira hendek fikrê min ê din heye ku Perçê Kurdistanê dikarin ji rojhilata navîn re wextê bibine dewlet bibin bingehê pirzimanî û pirkulturî û projeyê siyasî ya modern. Ême heye ême serçavê. Spas kir kujivan werinê tê xweş. Mamoste Yaşar pirsanî cenabê te yek ew tiştê ku kek bayram got ew bi wan nokta karî hinek tişta ji we bindixînî di do pirsanî cenabê te ev e sala çûyîn li İskoçyayê wek evek hat kirin lêkolînek hat kirin wek pirsîn jî insana tenê malûm e İskoçya jî perçekî Brîtanya ye. Brîtanya ku ji İskoçya jî İngiltere ji İrlanda Bakur û ji Galerê tê vücudê. Ji 1700 تقریبا 51
میشه گفت ما مستعشان راست که او هفگرتنا انگلتره و اسکوچیا همیتون 1751 یعنی 21 و bu دور 300 سال 250 سال در باس بو سالا چوین جی اسکوچیا هات پرسین صدی تنه 14 گوتن ام خوک بریتانی دبینن در صدی 76 وی گوتن که ام خواه وک اسکوچی دبینن یعنی جناسنما بریتانیا را خودی در نکتر پرس اوه گلو بوچه اکو مدلا نتورپدریا تریتوریال ناسنامه کی هفگرتی نانی وجودی از باورم aynı روش لبلجیکا جستانه لإسبانيا جستانه والجلك دبري دنيزي تشل أوروبا تشل دروي أوروبا جستانه قالوا إن القناة ده شيء وش بيك نات سنكه بله پرسکی پر گرینگه از اخافتنا کو کک بایرام باشور هش از جور بردوام بکن جبو کو ام دیکاری بن براستی شخورا تئوریه که یعنی مدل خواه او بکن که جبو تریتوریالا نتوه پروریا تریتوریال دوی وارد شواته چک بحث آمده مسئله اسکوچیا و مسئله باشور پر آنالوگ یعنی وک اوکی هبن باشه اسکوچیا تبی وان نتوه پروریا تریتوریال یا بریتانی هر وقت ناسنامه آخه لیتراتور آخه پرستن آخه شعور نتوه بونه و ولاد بونه خود نکریه بردوام به تردیسیون بردوام کریه هشمندی وانی اوسا ناسنامه‌ای یعنی ناسنامه نتوه‌ای هر وقت او کوه اوشخه یعنی کو اسکوچی چقاس ولات خو چقاس ارد خو جی واری خو حزکن او للدنيا مشهوره يعني چقا گریدای به او که قانه يعني براستی مروف دبه بچک کردن با کرد را بحث بکه گریدانا به ارد اکو ام بحثاوی دکن گریدانا هستا ولات بون نه تشتکی تنی چاوا مدرنیست بجن سیاسته یه تشتکی کو چبونا کردان و جگنزیسا کردان و گریداییه لهن دواران مثلا لنیجریا لافریقا لهن مکسیکا حتی تشتکی خداییه تشتکی الهی دوی گریدانی دا دبینن یعنی مروف ناسنامه بی و ارده بی یعنی تشتکی وکا خداییه تشتکی وکا قدس وکا یهودی چوا خوا دبینن به ارده خوا چوا گریدانی تشتکی مقدس بله تشتکی مقدس تشتکی بگریدایی به میتولوژی کون به دستان و به نرخن بر به هزار سالین او تش بر گرینگن براستی کرشی خواه گریدایی به وی او که کرنه از به نکته که او بکم دما پاپیر شرفخان بیتسی را شرفخان را شرف بگ را عثمانی پیشنیار دکن که دجی امارات روشکان بیتسی دا مالات یا او دوره بدنوی زوری ددن فشاری دکن گلک او دکن گلک زوری ددن داوی دا اویا بچک سست با وکا کو قبول بکه لهن جامعرن هر وقت جامعرن وسا اینتو پرورنا کردا دا خلقه جامعر هبونه کسی نوکه محمد آقای کلهوکی بله کلهوکی هبونه کو اوا دبن تو چلکی yani tu arde xwe çû yani bak bitenamine yani her tiştek ku hêza ku ya ku girêdayî bitere girêdayî be ew majîk ew sihêrî ya ku bitere tu begê ve ew devereyê ew girêdayî be erdê te ye bit sê birojkanê ye ew tişt de hişmendiya Şerefxan da pir xorte em dikarin bejin ku Şerefxan neteveperverê terîtoryal ya Kurdiya yekeme
yani Kurdistanê weke teritorya ya siyasî û weke û ya etnik sembolîk û dihonîne di pirtûka xwe de dihonîne şerefxan de ew tişt pir xort e pir bi ewkê bi girêdayî. Lê tevîviya neteweperweriya terîtoryal îro divê em bi yek maneyî ew nekin negirin. Yani mesele ne reş e yan spî ye, reş û spî ye. Ji bo me bi taybetî li Bakur. Eger em li paradigmaya ew neteweperweriya terîtoryal ya ku Cumhuriyeta Türkiye li ser me ferz dike kabul bikin, yani yan jî neteweperweriya terîtoryal veka teorik model rasyonal bibînin, divê em ew tiştê ku îro Türk li me pêşniyar dikin divê em kabul bikin, di mesele welatekê de veka hemwelatî, veka demokrasî, veka ev em ê hebil bidin, bi wan re bibin yek welat, yek netewê, yek ew û em bi vê awayî dikarin kêfxweş bin, bextewar bin, azad bin, her wekê din. Yani ew îro bi me wisa dikin. Lê ya rastî ew paradigmayeke, modeleke kolonyal e ya ku ser me ferz dikin. Ew dike ku yani welatbûna hesta welatbûna Kurdan bi erdê wan bi Kurdistanê tek bibin, yani tek birin. îro ew problem prosesekî pir bihêz bi rastî di wî warî da serkeftinekê mezin çêkirine, em dikarin bêjin ewa 3 sala da lê vê daviyê bi taybetî bi xortî ew kirine. Lewra ji bo me pir mühim e, pir girîng em aniha bi muqayesekirî rewşa Bakur û Başûr bidin hev tevî bi İskoçyayê em ew bikin ka ji bo ew tiştê ku Kek Bayram got destûra Başûr yani ne tenê destûrê praktikê berê jî destûr hebe praktika Kurdên Başûrê de ew tiş hate bicî kirin û herkes dizane ku îro Xristiyan, dînî, etnîk, grupên etnîkî, Türkmen û ewkê herê azad li rojhilata navîn de herê azad herê ew li Başûrin. Lê çima siyaseta Kurd ya Başûr dikare neteweperweriya terîtoryal bimeşîne. Ji ber ku li Başûr hesta Kurdistanî bûn hiç carî tek neçû. Her daîm girêdanekê wanê xurt bi ewkê re hebû. Heta ku sê mandata ku em bêjin Serokkomarê Iraqê Kurd e Iraqî bûn polîtikayekî ye lê eviya li ser hesaba bedela Kurdistanî bûnê nabe çawa ku li Bakur çê dibe. Li Bakur hesta pişmendiya welat girêdana Kurda ya bi Kurdistanê derbxariye, derbên mezin xariye. Li wir xirabbûnekê gelek mezin heye lewra neteweperweriya etnîk dekolonyal ya ku welatê Kurdistan weka welatek, weka niştimanek ji nû di nasnameya wan de, di çavê wan de, di hişmendiya wan de ava bike û hesta hişmendiya nasnameya Tirkiyetî tek bibe. Ji ber ku Tirkiyetî ji bo Kurdistan kolonyalizme bi liberalizma xwe, bi demokrasî bûna xwe, bi her tiştê xwe, bi herî eqilmendê wan, bi herî humanîstê wan ew hişmendiyekî kolonyal e ji bo Kurdan. Ew entegrasyon, ew tiştê ku bi demokrasî bikin, bi nermo, bi ew, bi her awayî ew li ser bedela têkbirina nasnameya Kurd e ji ber bi bedela asîmîlekirina Kurd e. Lewra modela ku neteweperweriya terîtoryal ya Türkiye ji bo me dide kabul kirin, îro bêguman Tirkiyelîleşme yek ji parçeyekê viyaye,
یک جکو نتبه پروریه تریتوریال یا ترکیه قبول کرنه اویا yani ev ya ev kavi eve ve proses jibok beyravestan dubare kirin ku evya daviya Kurdistanî buneye evya daviya Kurd buneye evya Türk buneye ne Türkiye'yi bune şu ev Türkiye'nin şu vaka devlet ka ku havatiya ava kirin tu şu ara tekriye hemvelati tu hemvelatiye bi tu beguman yani de facto tu Türkiye'yi yani vaka devlet le durda prosesa nuya Türkiye'leşme ne mesele hemvelati buneye mesele Türk buneye mesele kabul kırına ev paradigma teritoryal ya Türkiye'ye diser hesabı teslim kırına tekbirina Kurdistanî bun Kurd bun nasmaya Kurd ev ya pır mühim ku em dibe her roş izah bikin her roş bipeyvin jiber ku ev ya koletiye yani çava diben yani nemutu Türk'üm diyene yani vaka ku Türk ku herkesi ku çıkara beca Türk ev ve mutlu ve azat ve ev hürbe le ya rasti ev ya prosesa koletiye bu prosesa tekbirina azadiya Kurdistan Kutmuniye levra dibe liser piçeki zanin u hişmendiya Kurdistanî bun di nav Bakuriyan da Kurdin Bakuriyan da di ser via em dibe bisekinin belki de bernameya kedin da yani dibe ev tiş bastî were ev kirin spas mamoste Yaşar Kek Bayram pırs cenabete ew me nimûna İskoçya da kulvedere nasnamekî hevgirtî nat vücudê û pirsî hat holê ku ev tevê mane ku ev modela netewepeveriya terîtoryal ku bi îdakê mezin hat holê ser neket û her wisa mamoste Yaşar derbasê Tirkiye bû û ev Tirkiye jî wek İngiltere wek İspanya wek Fransa bi aynî modelê sistemekî ava kirine cenabete hem de warê giştî da hem jî di pirsa Tirkiye da meselê binirxîne em ê xweş bû niha kek Salim ew mesela İskoçya û Brîtanya'da Brîtanya'yı 5 cara bir sat sala dawî de 5 cara hem hukuka xwe ya terîtoryal hem jî a hevwelatiyê welatîbûnê guherî na eger Brîtanya wekî berê ser esasê xwînê û axa ku bi kraliyetê vegirê dayê bimana diviya bibana England lê wana çi kirin yani ew împaratoriya yek Anglo-Sakson yek jê pêşî li a em bibêjin kakil li İngilterê navê xwe zû kirin Great Britain eva Britanya mezin çima wî kirin ji bo ku Walesa ji bo İskoçya ji bo evê İrlanda Bakur aciz nekin wan ji xwe dûr nexin û bi wan re bimînin çünkü wexta ku bibêje England Londra û işte çend kilometre ji wî wêdatir yani ew xwast perçeyekî biçûçik dimîne evî pêşî wisa kirin wê wextê wê lehevkirinê kirin İskoçya evê din duê çerçevê de xwe qebûl kirin yani wê li xwedî li Brîtanya mezin derkin Brîtanya derketin nel England li İngilîza na li kraliyet ku kraliyet İngilîzin li wana na wan jî xwe wek xwediyê Brîtanyayê İmparatoriya Brîtanyayê şirîkê Brîtanyayê girtin belkî
mesela ku İskoçya'yı yani tuzani İskoçya yek ji nasname xwe dest bernade û fistanê xwe jî wek yani nîşanekî gelek mühim fistan û oka xwe dûdûga xwe gelekî diparêzin yani gelek pê vegirêdayîne İngiliz kraliyet yani wê tiştî dizane û modela xwe ew kir. Tabii piştre wan modelê xwe li gorê împaratoriyê wextê Hindistanê de piştî New Zealand û Avustralya, Amerika filan Anglo-Saxon wan cumhuriyetane hem yek û hemî guhertin. Yani hemî tedbirê ku sendin ew bû ku kakil yani kraliyet ew sistem ji hev nekeve. Hûn zanin di İngiltere'de destûr tune ye, akt heye. Yani welatî mana welatiyê de protect akt heye. Yani evana tabii cara berê tûra berê de got rastî jî hemî netewa û hemî welat li gorê xwe li gorî şertê xwe û li gorî serweriya wana li dinyayê demê xwe împaratorî ya jî endüstrî demê xwe endüstrî yel şoreşên endüstriyê filan piştê wî wisa guherîne. Niha em werin ser mesela ew ê carekî din Tirkiye û ev terîtoryal ew. Türkiye siyaseten yani bi destê İngiltere yani Kemalistan bi destê İngiltere ve devletê danîn ama modela devletê û kultura devletê ji jön Türk hatî. Yani jön Türk jön gotinekî Fransî yani genç Türkler ku dibêjin jön Türk derbasê İttihat Terakkiye bû. İttihat Terakki jî ji nava İttihat Terakkiye jî Kemalîst derketin û vê proje bicî xistin. Yani em mesela lewê binêrin êdin na ê xwe Kurd ew bikin. Yani hûn zanin damezranêrê İttihat Terakkiye pênc kesa di doyê wî Kurdin Sukûtî û Abdullah Cevdet. Abdullah Cevdet sosyologekî demê xwe de gelek mühim e. Yani wekî em pirtûkek û ser wî hatine amadekirin destê wan saxibe em fêm dikin. Yani birêweriya wî modernîteya Fransayê ye. Em ew wan xwest ama beşekî wan xwestin ku wê modernîteyê di pluralizma İmparatoriya Osmanî de çî bikin. Yani ew İmparatoriya Osmanî, İmparatoriya Çarî û piştre a Sovyetê jî û İmparatoriya Britanya wê demê de yani ew netewe komên etnîkî xelkên ku hene ciyê xwe de serwerê xwe bûn lê bi ew ê ve bi împaratoriyê ve girêdayî. Belkî cuda ye ême eger em prosesa xwe mêzekin wextê împaratoriyê de yani Kurd nîv otonom bûn. Heta nîvî jî zêdetir. Yani ciyê xwe de serwer bûn wêrgî û esker didane ew ê dida İstanbulê merkeza împaratoriyê. Vêca mesela eger em Abdullah Cevdet taybet Abdullah Cevdet wexta ku em lê bikolînin ew fikra wî û heyala wî teoriya wî hêviya wî ew bûye ku yani ew serwerî û xweserî û rêveberiya Kurd di ciyê xwe de bimîne ji xwe Kurd duê demê di nava împaratoriyê de quwetekî gelek mezin yani quwetekî wextê ku piştê ku piçûk bûne Romelî çûye û Misir çûye Erebistan xwe jê dûr xistiye
عبدالله جودت وان دیتنه یعنی کرد لوی داری قوتکی پرمازنن اوی هیوی کریا کو دی یعنی اتحاد بتشکرنا اتحاد تراکیه ده تراکیه جمودرنیزم فرانسا جی استفاده بکن و کردا جی بکن جی خدا یعنی وی مدرنیزمی ده اوی ده monte bikin di imparatoriya ew de monte bikin ama wê çaxê dîrokê li ser imparatoriya biryarekî dabû yani gerek imparatoriya Macarî û Awstrya jî têk biçana gerek imparatoriya Çaristanê jî biçana Çarê Rusya jî biçana gerek imparatoriya ew jî biça yani ya Osmaniya jî biça çû neticede İngilîze ket xwedane ber Kemalista, grubaka Kemalist derxistin û wan aksiyoner kirin wan ew kê çêkirin wê dewletê çêkirin Kemalistan dewleta ku Kemalîsta danîn modela ew ye modela Fransayê kek Yaşar jî gavek berê îşaret kir yani ewana terîtoryal serwerî teritoryal serwerî li ser axa di dest da ma yani axên çûn Rumelî çû Misir çû hemû derî çû axa ku di destê wan da mabû herî dawî 26 1926 da ku Misir Musulê jî bi rengekî ew jî çû destê wan da ciyê ku ma li wê derê di vê hidûdê îroyîn da teritoryal dewletekî danîn teritoryal devlet min wexta tarifa teritoriyoyê teritoriyê kir me got du aliyê wî heye yek jî axe welate di du serweriye teritoryala serwerî modela ew ye modela Tirkiye a Kemalîsta wextê wê modelê çêkirin pêşî taktik ji bo ku Kurd zû serhil nedin û wan aciz nekin wan xapandin bu anayasa 21 û nizanim Xeyriye Dêrsimî Hesen Xeyriye Dêrsimî hanîn ew û filan û bêvan pêşî rengê ew ê dane pê sankî wê modelekî pirrengî ya ku li ser esasê Tirka û Kurda taybet pêk bê ew be çünkü di 2015 da di jenosîta Ermeniya da gayrimüslima hel kirin Rumelî destê wan zaten çûbûn yani gayrimüslimê derveyê Trakyayê ji Trakyayê derve ewana jî mesele nemabûn mesele tenê mabûn Kurd salek du sala wan xapandin me Kurdan xapandin işte em bihevrane filan bêvan piştra dest bi homojenîzmê kirin yani kengê Cumhuriyetê îlan kirin tedbîrê xwe sendin pêşiya hereka azadî û rêxistina azadî ew bikirin tedbîrê xwe jî hêdî sendin 23 da Cumhuriyetê îlan kirin nava xwe da jî ew nerhetiyê biçe kêm kirin û ji 25 da dest pê kirin yani li Kurda xistin Kurd bu proje razî nebûn dîtin ku xapandine lê xistin yani ji 24 aslında beriya wî koçgiriyê de dest pê dikin esas beriya wî koçgiriyê de dest pê dikin yani homojen dikin tek çîtî dikin şeş esasê xwe yê ku yani tek devletekî milletekî çandekî alekî zimanekî û şeş bûn aniha dibêjin mekiriye çar lê nebûye çar aniha jî şeşê aslê xwe da yani di destûra Tirkiyê de gorê destûra Tirkiye eger merov destûrê wek lehevkirina civakî û lehevkirina siyasî çerçeva wî ew bike
îro di Tirkiyeyê de yani ew homojenîtî berdewam e yani meseleken guherînekî çêbûne guherînekî kantîtatîf ne ew e nitelik wekî Türk dibêjin kuantatif ne ya ew nicel yani çawa ye efendim bila Kürt dersa ew bikin yani heftê du ciya em ew nakin em mamosta naşînin ama bila ev heq jî wilo xuya bike. Türkiye'de homojenizm prosa homojenî bi asimilasyona zimanî Ev karabecek pisar neket ya pisar ket bi asimilasyona zimanî bi asimilasyona çandinî bi asimilasyona civakî berdewam e do bi koçberiya zorê bi koçberiya zorê ser esasê aborî û ser esasê yani şerê çekdarî istifade dikin derdixin yani nüfusa mesela anha nüfusa Kurdî nîvê wî zêdetir ji axa Kurdistanê ji coğrafya Kurdistanê ji erdnîgariya Kurdistanê derketiye vî alî ve hatiye Xerbê Kurdistanê û ziman mesela ziman da berê van salê dawî yani raperînekî heye berxwedanekî heye lê di mesela ziman da piştîne şikestine em divê wilo ew nekin bi serketiye ev proje na Kurd berxweda didin yani xencer gelek li laşê me de kirine yani rastî em gelek êşandine wek millet lê Kurd milletekî wekî di nava Qewskê de dibêjin bila şaşînê fêm kirin pir arsizin yani berxweda didin yani wekî kevirên Kurdistanê welatê me wekî latê me zinarên me em hişkin baş e em vê hişkiya xwe dewam bikin em li dijî vê bi zimanê eger bi zimanê ew ê bibêjin zimanê siyasî bibêjin asimilasyona siyasî aborî û kulturî tunekirina Kurda bi her awayî em divê li dijî vîya bisekinin û dij sekinandina vîya da jî yek parastina zimanê di do açan de sê ya torevaniya civakê ye jiyana civakî ye çar ji axê dûrneketine ku îro ewa me ye îro mijara me ye Belê spas kek bayram em hêdî din dawiya programê xwe mamostaya şar tiştî ku tê bêjî heye yani gelek tiştên ku bêjim hene eger wextê me çiqas maya wextê me yani ew ê hinek pir jî hebin piştî wî ez dixwazim ji temaşevan hinek tişt bêjim yani tiştê ku me îşev dabû ber xwe ev di lîteratûrê da netewerperwerî wek bi dawayî tê îfade kirin netewerperweriya terîtoryal ya jî siyasî û li hember wî jî dibêjin netewerperweriya etnîkî ya jî kulturî armanc vî programê me îşev ev bû ku her civak her dewlet li ser dendikekî neteweyî tê ava kirin û ew dewletên ku dibêjin em li ser esasê milletperweriya terîtoryal me xwe îfade kiriye em ji Fransayê, İngiltere'ye, Belçika'ya, İspanya'ya, Türkiye'ye lê mevnere ku divira mejîşolîkirinekê heye ew her li ser karakterê etnîkî îfade bûne û arman jî homojenîzekirina civakê ye loma jî hembû netewerperwerî ê ku îro hetayî hatine rojevê ew li ser karakterê etnîkî ne bi milletekî xwe îfade dikin programê xwe kir du beş em ê di programekî dinê da milletperweriya Kurdî binirxînin û em ê îdia bikin ku milletperweriya Kurdî jî divê terîtoryal be lê ev terîtoryaliya yani ev coğrafîk watan bêjin bina gotinekî dinê em ê bêjin milletperweriya Kurdî divê Kurdistanî be lê ev Kurdistaniya milletperweriya Kurdî tê çi manê em ê vî binirxînin û armanca me
ve gotine ev be em dizin berxwe ke ev milletperwerî duwarê sosyolojik da hevgirtinekî bîne vücudê. Yani hevgirtina sosyolojikî ya milletê Kurd ya Kurdistanê bîne vücudê. Em ev inşallah ev wextê me hebe inşallah wê heta mamosta yaşa jî li cî be o mamosta bayram jî em zanin tim amade em programekî dinê da vî tiştî binirxînin ên em meselê bînin ser axa Kurdistanê. Mamosta yaşa gotê te çi bûn? Belê çend gotinê min hene eger wexte be heval bikin çend pirs hebin. Yani pirskirekin giring e yekem pirsa ku em ser dipeyivin neteveperveriya teritoryal gelo bêguman mîsoger neteveperveriya teritoryal illim homojeniyê bîne. Yani heya niha di praktîkên gelek praktikan de wisa bûye lê gava ku bi neteveperveriya etnik digel hev veka senkretik veka digel hev tê nimeşandin em dibînin ku praktikên henin ku neteveperveriya teritoryal dema ku serveriya meşru ya li ser erdê xwe li ser welatê te mukim dike te mîsoger dike di hemîn demê da jî yani wek jiyana hevbeş bi pêkateyên cuda ew dike modela Hindistanê di vî warî de berbiçawe. Yani li neteveperveriya teritoryal ya Hindistanê de bi rastî ew polîtikatê meşandin lê di hemîn demê de ferqiyetên cudatiyên zimanan, kulturan, nasnameyan tê parastin. Yani em dibînin ku illim nayê vê mateyê ku bêçare neteveperveriya teritoryal ve homojeniyê bîne. Belkî ew neteveperveriya teritoryal ya ku kolonyalîst e veka tirkayetiyê ew xwe hev dide ku ber bi homojeniyê ve biçe. Îro li başûr jî em dibînin ku bi rastî polîtikaya neteveperveriya teritoryal heye. Lê ew heya niha çi rûdawê wî çi nîşanê wî tune ku ev bixwaze ku homojeniyê pêk bîne. Yadin gelek spas şu ku eger bernameyekê din hebe ji ber ku heya niha em li ser weka têgeheke siyasî weka têgeheke îdeolojik li ser neteveperveriya teritoryal dipeyvin. Lê ya rastî mesele ya sosyolojik e jî yani weka sosyolojiya neteveperveriya teritoryal divê çawa be. Yani îro gava ku em li ser behsa ew dikin yani tamam birêya hukûmwariya serveriya siyasî li ser erdê te li ser welatê te dibe hêzekî jeopolitik erê lê ew mesele hudûdan dike mesele weka welat dike lê di nav welat çawa weka terîtoryayekê netewî çawa tê înşa kirin bi navê xwe bi navên erdnigariyê bi navê bîranînan şûnwaran tradisyonan bi tiştên ew ki îro em dibînin ku ew dewleta Türk yani bombabaran danî ser Sûr û xirab kir bajarên Kurda û ew ka yani ew di wî tiştî de bêguman bêperwa ev dike ji ber ku ew di hesta wî de hişmendiya wî de ne welatê wî ye yani ew tê dîtin ku gava ku bajarekî Kurdistan gundekî Kurdistan tê şewitandin vêran kirin tenê dilê Kurdan tê şewite Türk belkî kêfa xwe pêk tînin ji ber ku bi rastî di hişmendiya wan de Kurdistan ne perçeyek ji erdê wan e welat wan e yani ji bo Kurdistan xwîn nerijandine xwînê Kurdan rijandine yani Kurdistan bi îtifaqê bi Osmaniyan bûye ew kêvan şîrîkê wan lewra ew kolonyalizm ya ku heye ew ku bi wan de heye mixabin di nav Kurdan de hişmendiya Kurdan de ku Kurdistan koloniye bindest e çi mixabin ew zanebûn ew hişmendî xortnîne lê baş e ku ew hişmendî di kolonyalîstê Tirka de heye her daîm me ji me re ew dikin tînin bîra me ku
Kurdistan ki koloniye ev livrda şanse ki ejmera çiye ev şans ku em ji welatê xwe hez dikin ew ji welatê me hez nakin ew nikare bibe welatekê wan yani dema ku bi misyonerî dinêrin lê dinêrin gawa ku mamosteyekê wan diçe li bajarekî Kurdistanê em bêjin bi misyona ku ew bike netewperwerî kar bike ev ya têvateyê ku ew ne welatê bîye ew wê derê wek welatê xwe nabîne ew koloniye ew diwa tiştê de yani destruksiyona hilveşandina ew pişmendiyên zanînên li ser welatbûna ya Tirka de şansê me heye hêvîdarim em di bernameyekê bêtir li ser sosyolojiya vê meseleyê yani sosyolojiya velatîbûn di nav millet de sosyolojiya velatîbûn çiye kultura velatîbûn hişmendiya velatîbûn çiye merif viya bipeyve. بله سپاس بوان گوتنه خوش هدی دیوان داویا برنامه خواه گلو پرس هبن جوالی رجیم پرس گلو مروف و احمدی خانی دوی مجایده چوا تعریف که بایرام دوجم قی که کیب شد پرسی تا باسا آخی کرد تا بناف کرد اشکک بایرام پرسه نها احمدی خانه yani وقتی که مرف میزه دیگه یک لجموی زمان حزی هست yani به کردی گلکی سربلنده و خوش کسی جی کم نکه yani او مشهور شیراویا که به چار زمان نویسان دیه دلیل وی işiye yani به فارسی به عربی عثمانی و کردی yani دخوازه بوی شیعر خو احمد خانه به دنیای را دور منطقه را جیان را ببیجه اف زمانه که yani ne bejin falan zaman Kur'an'e bevan zaman kiye ev zaman do yani çandinici çanda kurdiji dipareze yani millet perveriya ve millet haziyavi sisi yani bu nubara piçuka falan bevan duhaze ku ve milleti xo berdevam bike toravaniya علم جوان راب گینه پیو چار ویجا او گوتنن وی مشهور کو اگر مهبوا تاج و تخت دوی درجی مجارا دولت بونه و سروریه دنفسینه yani بیامن احمد خانه بريكو بيك يعني بهر اوایوه مثلا ملت پروریه دا نشتیمان پروریه دا yani خودیه چرچوه کی اوه ریکوپیکه جوخو اگر اموی باش تیویگهن yani gelek insanı kulser Ahmed Khane jî gelekî lêkolîne bê fayda nabêjin ew yani hostayê zaniyarê hişmendiya nataweperweriya û niştîmanperweriya Kurdiye. Ama wê çanê tabii terîtoryum nine mesela wexta ku serwerî dixwaze ji serweriyê ji Kurdan re dixwaze. Ama îro tiştekî dinê em ê bibêjin yani îro em behsa dewleta Kurdî nakin em dibêjin dewleta Kurdistanê. Belkî mijara me ya bêye em ê piştira ser ew bikin. بله مامۆستا یاشار باس کرد ینی ڕاست شەرەفخان جوڵافیا کوردستانی گەلێک خۆش تعریف کردیە لێ ئەو تعریفکردنا جوڵافیا ئەحمەدی خانی داژی تەریتۆریا yani eğer hevokeke tenê dibê warî da bikim ji ber ku ew pirsekê pir girîng bû spas ji bo Eyüp yani bi rastî ew dikare bibe ew yani nîşan ji bo me ji bo bernameyê bê yani Ahmedê Xanî da hem ew tarîfa terîtoryal neteweperweriya terîtoryal ya Kurdistanê weke ya Şerefxanê heye hem jî neteweperweriya etnokulturî heye ku dixwaze kultura kurdayetiyê
راکه سربانی دنیای و این گفتن بیه ifade بیه لورا من گو یعنی او سنکرتیک یعنی وکا کو دیگل هف هر دو نتوه پروری ده احمدی خانی ده هیه او پرسا علی فکری که اشکالی کیا من برنگ نجم لپروریه تیجی جواک پروریه ام وکا دولتا کی مهبه مثلا نتوه پروریه دو فکری او جوران رماندن به هندری یکی تیانه پروریه خطر مكتوب مزين ولونش تفكر يعني جاره كدن تكاري او جاره كدن او الجواك بربري وملت بربري جهر جداد كه يعني بله tabii yani gavaku civak perveri او gotine ki şu nisbiye yani gavaku mero civaka kurdi hazbeke u beke bixaze ku bir rakeser o ki modern beke peş bxe yani evya divida beguman velat perveri u niştimam nete perveri ji heye li gavaku men az baş faham dikim yani fikri çid xaze bele yani birasti zaafiyet ama evkeye yani vaka civaki ser civaki bu ne? Em bejin ser komünizma sosyal ya mesela em bejin Türkiye civaki bun beku em bejin mesela neteve nasname neteve vaka faktöreke kirdeyi suceyi em avbekin bikarbinin diskurseki usana bikarnayinin diskursa sosyal em bikardinin ku bir cara هستن نتوی ناسنامه نتوی نرخ نتوی تیانجی رفلکس نتوی تدا تک دچه. بله. لكن بیامن که علی فکری دخوا باور دکن خواستیه بچکی بالا ما بکشینه که هم وقتا بحثا ملت پروریه بکن چرچوا خواه به کرده و تنگ نکن civaka meda kija cure مرov insan hene em hemî wan behevra biparêzin wan hemêz bikin eşxwe wexta ku me ew من نوسا فهم نکر ama neyse yani من برنگکی din فهم kir yani veke ku eger em berbiçav li ser neteve berjevendiyên neteve refleks nîşan nedin tenê di asta civakîbûn da yani tevgera civakîbûn da em belki em bejin hizmeta kurdiyeti kurda nakin yani küçük vaka ku min safam kir le em be ali fikri fişra em vakin ka fikra khay izah bekejmara yani di bername bedam dikarın beter başlar serpeyvin le birseki ew ke bu mam şakir hebu eger em dikari bin mam şakir nirxandine ki kirbu nirxandine gele xoş مام شاکر مقاله نویسند یدیسه تکیلی عثمانیه و اوا کردایه ستاتیا کردا بحثا وید که bu kurda ve deme vergi nedden böyle statya kurda Osmaniye dema Osmaniye statya kurda rast yani evet işte Didema mirektiğin kurda da hişmendiya kurdan ku velatê wan heye velatê wan e ji anaha zedetir bû lewra ew temsîla welatekê dikirin welatê rojan dikirin welatê herdaran dikirin welatê botan dikirin welatê ew belê ne navek tenê bû lê xwedî statûyê welat bû û ew girêdan bi welatê wan girêdanekê pir bihez bû organik bû ne weke anaha yani hesta Osmanlî yani hemvelatiya Osmanî hişmendiya Osmanî di nav Kurda de piştê hilveşandina mîrektiyên Kurda çêbûye ew jî dîsa bi milk mal û milk tiş danîne çawa ku behsa Şerefbek kir yani mesela ew kêre Bedirxan Begira Yezanşer Begira Mahmud Begira em bejin li İstanbulê li Giritê li wir li Bulgaristanê milk danîne wan kirine müteserrif wan kirine qadî û bi vî sayayê de Kurdistan ji destê wan girtine ew hesta Osmanîtê di nav
mezinên Kurda da piştî tekçûna mîrektiyan dest pê dike. Bele. Kekbayram çikiz bêje? Heger ev hatine dawî ez ji bo ku pirêkî li Em gotê Dawîd bêjin. ez ê wîça îzna xwe ji xwendevana bikim em ê derbasê Kurdistanê bibin ewa pê ya bername me ya pê ez bi xwe dixwazim îro Pazar şunda. îro ew ê vê programa me bi helbestekî xwe dawî bînim 2002 da min nivîsandibûn helbest navê wî Kurdistan e. Kerem Kurdistan dilê me ye. Jiyan bê dil nabe. Kurdistan biçe, dil û hinav jî ji te diçe. Dil û hinav ji te çû, giyan ji çendekê te derdiçe. Cendekê bê giyan tenê goşt û hestî ye ji bo mar û mişkan. Mar û mişkan dor li me girtine li benda cendekê te ne ey Kurdistan. Kurdistan biçe, ziman û çand û nasname pê ra diçe. Dem tê navê Kurdan di nav rûpelên dîrokê de bi bîr diçe. Vê rastiyê bibîne, bizane. Eger tu naxwazî bibî somer, gûtî û mîtanî, di nav rûpelên dîrokê de bihelî û biçî, dirûşma Kurdistanê bilind bike. Bikeve şopa Kurd û Kurdistan. Ey xuşk û biran, da ku evîna me nebe cendek, ji mişk û maran ra nebe ziyafet, her tim bêjin, her bijî Kurdistan, her bijî Kurdistan. Kurdistan dilê me ye, jiyan bê dil nabe. Ya Kurdistan, ya neman. Em ne nîjadperestin, ne jî şofenî, tenê dixwazin li dinê nebin ziyafeta Turaniyên bi eslê xwe ji Asya navînî. Bimînin û bijîn li vê dinê bi nasnameya Kurd û Kurdistanî. Bi rûmet û bi serbilindî û bi şanazî. Em dibên ya Kurdistan ya neman, ne ku em dixwazin şer û xwîn û eman. Ji ber ku jiyaneka bendewar û bi şanazî nabe bê niştîman. Dibêjin ya niştîman ya neman. Niştîman dayika me ye, her bijî Kurdistan. Kurdistan, Kurdistan. Kurdistan dilê me ye, dil bê evîn nabe. Kurdistan evîna me ye, jiyan bê dil û dil bê evîn nabe. Evîna min, dilê min, delala min, tu dê her bijî, heta ev dil di singê Kurdan de bimîne, bê te dijî. Bi te tijî, evîna min, dilê min, delala min, şerefa min, rûmeta min bijî Kurdistan. Spas dikim. Spas Kekbayram. Serê mesela me birê mesela me Kurdistaneke ku. Yani Kurdistan bû me bû mayîna me ye şertê hebûna me jî Kurdistanê divê em vê têgehê ji bîr nekin. Em hatin dawiya bername xwe em spas dikin bû Kekbayram, bû Kekbeşar û spas bû we temaşevana jî bo we em godarî kirin. Şev baş. Serçe.